Di serî de ev daxuyaniya me ji bo ew kom ew konferansa bin navê Mîthaqa Teayşu Silmî Beyne Şuûb yan jî ji aliyê hin aliya ve tê çêkirin. Ev mîthaq em weke mîthaqekê tenê nagrin dest. Ev komplo ye, ev muamerek e li beramberî civaka Êzdî ye ku tê kirin. Ji xwe her kes dizane fermana ku li serê Êzdiya rabû kê rakir, kî şirîkê wê fermanê bûn. Ê ferman li serê Êzdiya rakir em bêjin DAIŞ bû. Ê ku DAIŞ re bûn hevkar û rê li pêşiya DAIŞ'ê vekirin û Şengalê de ber xwe nedan û gelê Şengalê bê parastin hiştin jî pêşmergeyê Partî Demokratî Kurdistan bûn û a din jî xemsariya dewleta Iraqê û hêzên Iraqê bûn. Ji bo wê jî îro roj em dibînin gelek ew mîthaq gelek xalên ku li beramberî îrada Êzdiya ye, em bêjin weke berdewamkirina fermanê ye. Yek ji wan xala Peymana Nehê Cotmehê ye tê de. Ji xwe hedefa Peymana Nehê Cotmehê weke civaka Êzdî, weke mujtemeyê Êzdî, bi taybet weke jinên Êzdî çima me Peymana Nehê Cotmehê red kir? Ew peyman nêva hikûmeta Iraqê û hikûmeta pyd ne hikûmeta em taban em bin navê hikûmeta Başûrê Kurdistanê lê ne hikûmeta Başûrê Kurdistanê ye PDK'ê û Tirkiya û UN jî tê de, yanî her kes di wê peymanê de hebû ji derveyî Êzdiya û ew peyman li ser Êzdiya dihate îmzekirin. Ji bo wê ji roja destpêkê weke civaka Êzdî, weke mujtemea Êzdî taybet jin em derketin me got em peymana nehê cotmehê qebûl nakin, em vê peymanê bi şeklekî qati em red dikin û em qebûl nakin. Ji bo ku ew peyman neyê pêkanîn me berxwedaniyekî pir mezin, helwestek û cesaretekê, Me di Şengalê de da nîşandan. Xebat hem bêje hemû xebatê xwe me di Şengalê de ser esasê ku peymana nehê cotmehê neyê pêkanîn me li ser wî esasî xebat da meşandin. Hedefê peymana nehê cotmehê ew e ku civaka Êzdî bê îrade bike, civaka Êzdî bê parastin bihêle, civaka Êzdî bê rêveberî bihêle, civaka Êzdî vegerîne berî em bêjin 2014. Ê ev mîtaq jî. Yanî bi rastî gelek şilûbûn tê de heye, gelek îşaratê istifham tê de heye. Meselen wê civaka êzdî li hevkirinê kê re bike? Meselen ti pirsgirêk nêva êzdiya û nêva ereba û nêva kurda de nîne. Em bêjin heger kesa hinek kesayet bûbin DAIŞ'ê û şerê êzdiya kiribin em ê muhaseba kesayeta bikin. Heger hinek eşîr bin ew ê muhasebeta wê eşîrê were kirin. Lê muhasebeta civakekê yan jî ti mişkilekî ku wisa ku gorî dibêjin tune ye. A dijî ku bi rastî di wê lihevkirinê de yanî tiştê ku ji me re ew tê kî temsîla DAIŞ'ê li wê derê dike. Yanî tiştekî wisa tê xuyakirin, lihevkirinekê were çêkirin. Ê ku di bin wê lihevkirinê xwe xwe vedişêre Partî Demokratî Kurdistan e. PDK dixwaze bi wê mîsaqê xwe ji fermanê bêj sûc derxe û sûcê xwe ji fermanê em bêjin xwe ji sûcê fermanê bişo û tiştê ku sisiyê tabaxê bûyera çêbûye hevkariya ko kiriye, xiyaneta ko kirî tenê xiyanet na hevkariya ko kiriye bûye sebeba fermanekê dixwaze bi riya van hemî ji ortê yanî çawa bêjin xwe berî derxe yan jî ne ko xwe berî derxe ser bigire. Ji bo wê em vê red dikin. Her însanekî êzdî, her însanekî xwedî xîret, her însanekî siyasetmedar, her însanekî rewşenbîr, her însanekî xwedî kesayet, xwedî malbat, xwedî eşîr êzdî û xêncî êzdî jî. Ji ber ku ev konferans ne tenê êzdiyê beşdar dibe. Em dibêjin em weke civaka êzdî vê weke muamerekê ser xwe de dibînin. Kesê ku di wir de hazir dibin ew ê jî şîrîkê vê muamerê bin. Em wan ji vê muamerê naşon û em cuda jî wan nagirin dest. Ji bo wê em bang li wan dikin her êzdiyekî xwedî xîret, her kurdekî xwedî xîret, her mesîhiyekî xwedî xîret, her bisilmanekî xwedî xîret xwe ji vê vê peymanê yan jî ji vê mîsaqê vekişînin. Ji ber ku ev mîsaq ji aliyê civaka êzdî bi taybet ji aliyê me ji nav e. Nayê qebûlkirin, em vê mîsaqê red dikin. Careke din em jî em dibêjin kesên ku tevlî vê mîsaqê dibin ew ji ber vê mîsaqê de berpirsyar in. Ew jî em ê tehemiliya mesûliyê ser wan jî rakin, ew ê bibin mesûl ji vê mîsaqê. Çawa peymana nehê cotmehê me red kir, her kesekî di peymanê de hebûn. Me weke kesên ku li beramberî civaka êzdî dît, her kesekî ku di wir de jî hebe û îmza xwe bavêje, Em ê li dijî wî jî derkevin û herî talî em vê dibêjin, tiştekî ku derveyî îrada me, derveyî berjewendiyê me, derveyî mesleha civa. Tevahî civaka em qebûl nakin. Ti dijminatiya me bi ti civakekê re nîne. Dijminatiya me bi ti kesekî re nîne ku em û ew li hev bikin. Dijminê me diyar bûn. Kesê ku bi dijmin re jî bûne hevkar jî diyar bûn. Ji bo wê jî berê civaka êzdî, berê mujtema êzdî nedin hinek tiştên nû. Ti pirsgirêkê me bi ti civakê re nîne. Em weke civaka êzdî bi hezarê salan li ser pêkve jiyanê û biratiya gelan û bi hevdû re jiyan kirin. Em li ser wî esasî kar dikin. Esasê xebatê me jî ew e, biratiya gelan e, ji hevdû hizkirin e, hevdû qebûlkirin e, her yek li gorî heqê xwe, li gorî mafê xwe jiyan kirin e, ti kes serdest û ti kes bindest nemîne. Ji bo wê em car di dibêjin, em komp vê komployê jî red dikin, wê ti carî neyê pêkanîn, her kesekî ku tê de beşdar bûye di ber vê de berpirsyar e. Em bêjin bijî berxwedana Şengalê, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, bimre xiyanet, bimre xiyanet. Jin jiyan azadî Jin jiyan azadî Jin jiyan azadî Bêjî berxwedana Şingalê Bêjî berxwedana Şingalê Bêmire îxa.